Em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a bo yekî li vêrê giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rûk em rabûyne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Reşîd Findî, nivîser û rewşenbîr. Babetê me ye ev rûke izna xwedê dê li ser nebûna zimanekê standard bît. Boçî heta vê gavê me li Başûrê Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê zimanekê standard nîne ku karê me pê birêve biçîtin. Eger çi ye ku heta vê gavê ew hewlên hatîne dan sernegirtiye. Erê zaravê Soranî û zaravê Badînî hind jêk dûr in ku geleka bi zehmet bît heta vê gavê em di rewşekê de bîn ku em ê bêjîn me zimanekê standard nîne. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dihêne gengeşekirin gel diktorê berêz. Hînên hêja jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe hebî dihête gengeşekirin. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Spas ya hewe dikem kenalê Badînan sat. Zor zor spas. Diktor dibîtin gelek cara kombûn hebin, konferans hebin, rûniştin hebin li ser wê çendî ku zimanekê standart li başûrê Kurdistanê hebît, li herêma Kurdistanê hebît. Lê heta vê gavê diyar e ser negirtiye. Eger çi ne ku piştî hinde sal diborin, 20 û çend salên azadiyê diborin, keyfa xwe binivîsî, keyfa xwe bixwînî, keyfa xwe çi bikey we bikey, zimanekê standard me li ser esasê va çend parêzgehên kêm nebît. Belê. Carê li berahiyê bo bînerê xweştivî me divêt ez diyar kem, belkî hindek şon nezanin ka mesela zimanê standard çi ye. Belê. Dê bêjîn wekî pênaseyeka kurt ya êk rêzî yan du rêzî dê bêjîn zimanê standard ew ziman e ya piraniya xelkî pê nivîsîtin li programê xwendinê pê dixwînin û dinivîsin û li programê ragihandinê her wisa pê tête gotin û li nivîsarê fermî yê resmî yê hikûmetê tişt pê tête nivîsîn. Ev e dibîte dibîte zimanê standard yê wê dewletê yan wekî haletê me yê wê federaliyê. Ev ê jî hindek egerê serekiyê tên ku ew zimanê standard çê bîtin. Hemî gava şiklekê hema hosa çênabît ji bin erdî derkevît. Belku kar bo divêt. Belê kar bo divêt bête kirin. Bo nimûne dê bêjîn da gelek nêzîkî hizr û bîrêt bînerêt berêz bibîtin. Ereba gelek zaravê tên. Ema heke em bera xwe bideyne nûke 22 dewletê erebî ne. Çêdibîtin hema herêkê zaravê xwe yê xwecihî. Bît hindeka xwe mirov tê negehî. Belê belê hema wisa ne yê Iraqî tê nagehît ka wextê xelkê Mexrebê û Cezayirê diaxivin an Morîtanya. Belê wisa çêbû bo wan demê Qur'ana pîroz hatiye xwarê bi zimanekî hata xwarê zimanekî diyarkirî ku her zanayê ereba bi xwe dibêjin pitir şêwezarê Qureyşiyan e. Çimkî Pêxember silavet Xwedê li ser bin Qureyşî bû û ew xelkê digelwî ew ê Quran bi wan hatiye xwarê Qureyşî bûn. Ca ji ber hindê bi wî zaraviyê hatiye xwarê û paşî bo zimanê standard bo ereba hemiya, erebê dibêjinê el-erebiyye el-fusha yanî erebiya fesîh. Ewan hemî kirine êk û zimanekê standard bo ereba çêkir. Rast e yekê mexribî bi lehceyeke bi zaravekê xwecihî diaxivîtin yê sûrî tênagehît an yê kuwêtî. Belê demê tê te nivîsîneka fermî ya resmî dê hemî bi erebiya fesîh axivin. Dê ew ew yê bûye zimanê wan yê standard û her wisa îngilîzî jî wisa ne û gelek nimûnê dî. Vêca min divêt ez bême ser babetê kurda çunkî pitir em pî babetê me girêdayîne ew e babetê me ew e. Kurda çû delîvêt wisa bû ne çêbûyîne ne rexsayîne ku dewleteka ê girtî hebîtin carê Dewleteke wekî Kurdistana mezin hemî ê ku du bigirin berî çendîn sala û heta nike heta zimanek çê bîtin. Û her wisa me çû Quran jî bi Kurdî nehatîne xwarê, çû kitêbêt esmanî bi Kurdî nehatîne xwarê. Ev e hemî yê dibûyîne egerê hindê û ji ber û hindek egerê dî yê cografî yê jeopolîtîkî ku çiya û rîbarê diketîne mabeyna deverê cuda cuda yê Kurda Yan yê belav bûn ser sê çar dewleteka, evan egerê jeopolîtîkî û yê siruştî yê tebîî. Wekir ku zimanekê standard yê êkgirtî li nav Kurda çênebît. Eve eve zivrîneka kurt bû bo tarîxê, bo mêjoyê. Em nike ke hatine di vê qonaxê de ku eve 25 sal e me hikûmeteka heye ya federalî li Herêma Kurdistanê ku em hewceyî em pêdivî zimanekê standard în. Em pêdivî ne da em jî programê xwe yê di xwendinê pê binivîsîn û Axiftin û nivîsarê di hikûmetê hemî pê bêne nivîsîn û hemî dam û dezgehê di ragihandinê jî pê çêken da eve bibîte zimanekê standard yê fermî bo me hemiya. Belê hindek egerê di heyn yê di serekî heta nûke em negihiştine wê çendê. Ew eger jî eger delî ve hebît ez behs bikem êkê me bi xwe, me bi xwe me miletê kurd Me ew harîkariya ê ku du nekiriye, yanî me Kurd e, me ew harîkariya ê ku du nekiriye, herêk ji me yê viyayî Tavrê beroka xwe bî. Be, belê, tavrê beroka xwe bî, zaravê xwe biparêzî û hema bes ev zarava ye û çê dîne. Ev e wekî diyardeyeke ye, diyarokeke di nav miletê Kurd de ya çêbûy. Sereray hindê jî divêt em wê çendê jî danpêdanê bikeyn ku Zaravê di kurdî ne gelek gelek nêzîkî êk in. Pîçekê jê ki dîr in û em dê xwe dê hesket paşî dê berfirehî ser hindê axivîn. Zor can. Meselen bo nimûne kirmancî û soranî. Zor can. Diktor dihîne ser wan. Bes cenabê te berî vê gavê gotî Quran, Qurana pîroz bo ereba hate xarê lewma vê gavê zimanê wa yê standard em bêjin erebîya el fusha ye. Belê. Bes te heman dem jî da got yanî li welatên xerbî û Emrîka û Ewropa û heta dîmayê çi tişt bi wana nehatîne xarê bes ewana jî em bêjin wextê têde ser nivîsînê êk tişt heye û xelas ew ew hemî wekî yek in. Belê. Te gotî bo me kurda Quran nehate xarê lewma Me ev tişteyî ne. Baş e bo xerbî bo wana jî Quran nehate xwarê. Bes hindek kes hebûyne xemxor bûyne çêkirîne. Yanî îlla Quran bête xwarê heta me zimanek her bît yan wekî te gotî xwe li bin erdî nahêt bîşte te ha ev e ziman e. Henî kar bû divêtin. Boçî me ew kar nekir yanî ev e me hinde sal me gotiyêt azadiyê borîn. Boçî me pêngav nehavêtin boçî me kar nekir Hinde kongre û konferans û rîniştin û lihevhatin û heta dawiyê çêbûn, boçî tiştekî wisa çênebû? Yanî em ne pêdivî çi mucîzayî ne heta ku me zimanekî standard hebît. Belê. Li dîv hizra min serûberê siyasî yê Kurda, belavbûna wan ser çend dewleta û nebûna dewleteka ya êk ku ya wekî Kurdistana mezin, Ev ew dahingî zimanekî standard çêkir. Belê serûberê mêjûyî û yê siyasî nehêlaye heta nûke zimanekî wisa çêbît. Bo nimûne, dûf re'ya mêjûnivîsa heker çerxê nozdê Botanî li hêviyê bûn Mîr Bedirxan Paşa dewleteka kurdî damezirînîtin. Heke wî damezrandiba ew dewleta kurdî ji çerxê nozdê û heta nûke ya berdewam ba, Bê guman e da zimanekî standard çê bît û da botanî bîtin. Da botanî bîte zimanê standard kê seranserî Kurdistanê. Çinkî desthelatê jî, desthelata siyasî gelek ya karîger e bo çêkirina tiştekî wisa. Û çêdibî cenabê te pisyarekê ji min bike dibêjî boçî soranî nike zal bûye? Belê, belê. Ha divê tu ham wê jî bizanîne wekî meseleyeka mêjoyî û ya siyasî. Piştî Cenga Cîhanî ya Yekê ku li sala hejdê xilas bûyî, 1918, nîmçe hikûmetek, nîv hikûmetek li Silêmaniyê hate danan û wan wan xwe lê kire xudan. Yanî rojname û govar û tişt bi soranî nivêsîn û xwendina kurdî jî li Silêmaniyê pertokê di xwe bi soraniya wan ya şêwezarê Silêmaniyê nivêsîn. Heta nûke tesîra wê ya mayî ku şêwê Silêmaniyê Zaltir e ji evê dî û pitir nivêsîn pê tête kirin. Ana ku min divêt ez bêjim, ez bi pêk ve girêde, hebûna sîstemekê siyasî yê bihêz yê yê xumalî yê wî miletî. Zimanê standard çê diket. Çê diketin. Zimanê standard çê diket. Zor can. Eh, belê. Diktor. Yanî bê em me vê gavê li Herêma Kurdistanê em ê bara pitir behsê Başûrê Kurdistanê bikin. Me du zaravê heyîn. Zaravê Soranî û zaravê Badînî me heyî. Belê. Hind jêkdîr in ev zarave yanî ku em bêjîn zehmet e gelek ku zimanekê standard çêbîtin yanî hind. Peyvêt wana, nivîsîna wana, hozana wana, çêroka wa heta dîmayê hinda jêk dûyre ku em bêjin geleka bi zehmet e, hinda 20 û hinda sal çûn em neşiyan çê bikîn çunku gelek jêk dûr in. Bîtin di heman dem de yanî gelek ji rewşenbîra yanî hindek belê bibûre ji rewşenbîra dibêjin ev e hema ne zarav in yanî soranî û badînî bêjin du ziman in. Belê. Erê du ziman in yan du zarav in em neşiyayîne bikeyînê û xala lawaziyê bi kîrê de ku em neşiyayîn her du ka bikehînê. Belê. Carê dê ji dîwahiyê vê re em dibêjim nexêr her du ne du ziman in. Belê. Soranî û badînî du şêwezar in yê kurdiyê ne ne zimanê cuda ne. Ne ku badînî zimanek e û soranî zimanek e. Belê. Badînî liqeke ji komeka ya ya zarava ku dibêjinê kirmanciya jorî. Kirmanciya jorî, badînî, botanî, hekarî, bazîdî. Ev e her çar dibêjine vane kirmanciya jorî. Ev e gelekê di nêzîkî êk in. Hindek cudayiyê gelek kêm in di mabeyna vane de heyîn. Ya dî dibêjine kirmanciya xwarê yan kirmanciya jêrî ew jî şêwezarê Silêmaniyê ye û Erdelan e û Soran e û Mokiryan e. Ew jî çar in. Ev e ev ew çar kirmanciya jêrîn e yê di me jî kirmanciya jorîn e. Û em dîqetê jî bideynê boçî zanayê di Kurda ji kevin de gotiye kirmancî bera xwe bide her du kirmancî ne. Bes kirmanciya jorî kirmanciya jêrî. Ana ku di nêzîkî êk in ser wextekî ev e êk bûyne. Bo bo ronkirina vî babetî em nabêjin kirmanciya hewramî meselen ha ne kirmancî ye. Ew şêwezarekê cuda ye û her wisa lurî jî li xwaroyê li xwar ya ya Îranê. Negotiye wan kirmancî bes ev ê dê her du kirmancî ne ana ku pitir di nêzîkî yek in. Bo ronkirina vî babetî ez dê bêjim nuke ha evroke jî badînî û soranî yan badînî û lehca Silêmaniyê pitir di nêzîkî êk in ji Silêmaniyê û Hewramiyê. Bera xwe bide çawa? Ekîd. Yanî Hewramî û Silêmanî di êk û du nagehin. Bît belê belê. Yekê Silêmanî nezanît evê Hewramî ka çi dibît. Bes nêzîktir di me gehît. Bes dê me gehît. Taybetî piştî va 25 salan. Bo me jî her wisa. Belê belê em jî em jî gelek salahîtir em dê di Soraniyê gehîn. Ya Silêmaniyê. Ya Silêmaniyê. Bes Hewramiyekê. Em Hewramiyê tê nagehîn. Û Luriyê tê nagehîn ya xwaroyê Îranê. Ev e delîlê hindê ye ku eslê wa êk bûye lewayê gotiye her duka kirmancî. Belê. Vêca taybetî va 25 sala rast e me neşiyaye zimanekê standard çêkeyn. Belê ev têkeliya me û wan navik da û hatin û çûna bajêr re taybetî rolê hewe yê ragihandinê pitir ya nêzîkî êk kirî. Ev her du şêwe pitir yê nêzîkî êk û du kirî. Belê heke tu bêjî min tu gelekê geşbînî yanî tu dibêjî madem ev e ne du zimanê cuda ne ba diyar e gelek nêzîkî êk in. Ez nabêjim gelek nêzîkî êk in an êk in. Ez dibêjim nêzîk in belê cudayî jî di mabeyna wan de heye. Û kar jî bû divêt. Belê kar divêtin û cudayî di wan structurî ne yanî binyatî ne. Hinde tiştê tê de heyîn ne bi sanahî dê ne çêkirin ne bi sanahî dê ne guherîn. Paşî ez dêm heke wextê wê pirsê. Arîşên qewaidî yanî tê de hene diktor ku hosa bi zehmet bin û rûniştin ser bête kirin û şarezayên gelekên mezin hebin û wextî ben jî di heman dem de çimku belku zorbeya hemî tiştî em evroke pêdivî bi wextî ne. Wext ji me ne çîtin. Belê ev e carê derbareyê cudayiya hindek cudayiyê binyatiyê tê de heyîn structurî. Bo nimûne kirmanciya jorî hemiya her çar lehcê dixwe ve me nêr û meyê diheyîn. Di soranî de nêr û mê nînin. Hema nîne ji binî nîne. Ew hema êk hesab dikin. Hema dibêjin em kur e em kiç e. Hema her du êk in. Em dibêjin vî kurkî vê kiçkê. Vê kiçkê. Ha wisa dê em dê îlla dê tiştekî yê nîşaneyekî yê meyatiyê û nêratiyê dê keyne tê de. Ev e Ev e cudayiyeke di mabeyna me wan de. Ew dibêjin me nêr û mê nînin, hema ne hew jî nêr û mêyan e. Em jî dibêjin di zimanê di Ewropî hemiya de nêr û mêya heye, di zimanê di pêşkeftinê de û yê di şaristanî de em dest ji nêr û mêyatî naberdeyn. Em neşîn dest jê berdeyn. Heke em ji badînê bînî ne derê di badînî di hestiyê pişta wî şikênî. Zor can. Ev e yek. Cudayiya duwê dê behs kem ser pisyara cenabê te. Cudayiya duwê di ranawa da ne ranawa yanî zemaîr zemîr yê ku te behsê cudayiyê di rêzimanî Belê belê di rêzimanî. Êk nêrûmê ye ya dî zemaîr in ranaw in yan em kirmancî dibêjinê cihnav. Em û ew wekî yek nabêjîn. Ranawê me û wan jêk cuda ne. Ez dê bêjim. Min got. Bera xwe bide ew min ranawe, zemîr e. Û zemîrekî cuda ye. Min cuda ye, got cuda ye. Ew dê bêjin gotim. Bera xwe bide dê fi'lê, dê karî înne pêşiyê û dê wî ranawî pê ve likînin, dê pê ve nûsînin belê bi kîrê ve bi dîmahiyê ve. Yanî bera xwe bide çend ferq e. Min got, ew dê bêjin gotim bire piştê. Vêca ev e, ev e dê ev e naçêbîte heke em vê mesela ranawa jî em neşêyîn pirsa bi sanahî bikeyne êk. Cêk cuda ne û me li Akademiya Kurdî me çareseriyek bo vê dîtibû heke delî ve hebû paşê dê behs kem ka me. Zor can e. Doktor gava her du peywendiya wergirî. Belê kerem ke. Elo kak Ebdullah êvar baş. Êvar baştir e xweş çawanî başî kak Bilbil. Serçavê min zor spas. Belê ez xêratina mêvanê te dikim dest xweşê tewarê ev dikim. Zor zor spas kak Ebdullah. Belê min zêre pirsiyarek bi heye. Kerem ke. Belê li vêre mirov her zimanekî van cîhanî kêm e bes li vêre pirsiyara min ew e ya civakî piraniya me xelkê me civakê me peyvê di kurdî erebî dikirî peyvê di kurdî diket eger çi ne. Rojane em çendan çendîn peyvê bi erebîyan têkelî peyvê bi kurdî dikeyn. Kurdî an badînî bi taybetî? Belê. Kurdî em têkelî peyvên kurd yên erebî têkelî kurdîyê dikeyn yan têkelî badînîya xwe dikeyn? Na, peyvê bi erebî em têkelî peyvê kurdî dikeyn. Bo rojane em çendîn car em peyvê bi erebî bi kar tînîn. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Peywendiyeka dî me hey. Elo êvar baş kak Têlî. Elo, çawan baş e? Serçavêd min kak Têlî, fermo. Xêratina mêvanê hat dikin. Zor zor spas. Pêşniyara min ew e wek ku ez bînim taybet dibêjim li başûrê Kurdistanê û li bajarê me yê Dozê. Ez bêjim nisbeta zaravî zerar me dikevîtin. Zarar jî ew e ez vê pirsiyarê ji mêvanê hev dikim. Erê boçî li heta li ragihandinê me jî ev zaravê badînî tête pêşkêşkirin ev dengûbes li telama me ya Başûrê Kurdistanê de zaravê me yê dihokê nîne yanî ku ev e nabî eger hindê ku zararek zaravê me yê badînî sevî li dihokê. Belkî di jî heta xwendin û nivîsînê jî bi şêwazê latînî û me li Başûrê Kurdistanê me ne li qutabxaneyê me ne mamostayê me nîşa me nebe. Ez vê piştgiriyê tixme ber sîngê mêvanê hewe ez hez dikim cewaba min de ka eva zarareke ya şûn ve me dikevî taybet li Başûrê Kurdistanê. Belê zor zor spas bo te kak Têlî. Peywendiyeka dît gel me bû. Elo. Kak Îdrîs kerem ke. Belê dem baş. Zor zor supas bo te ser çavê min. Xêra te dikeyin bi xêra me doktor jî dikeyin mamosteyê bi hêja berkeftî Seyîdê Reşîd Fendî mamosteyê bo li we yê li edebîya kawe. Zor zor supas kerem ke kak Îdrîs. Karê wî û kitêbê wî û wek dibêjin tiştê wî ber çav ve em destxweşî lê dikeyin înşallah herê berdewam bikin. Zor zor supas. Belê wextekî doktor mamosta endamê Kora Zanyarî bû ya Kurdistanê li Bexda. Em nizanin ka vê gavkê ew Mecmel Ilmî Kora Zanyarî ya herêmê jî heye wextekî waz zanim endam bû tê de. Belê niza bi zav û çalakê tona çi ne ev e wek pisyarek ez tê de heke cewabê bide. Ya duê jî kê heke pisyara duê jî nike çi şûr kar tête kirin ser Li ser standardiya zimanê kurdî em heke ez biçûnekî bijim ez bijim zimanê kurdî du zaravê serekî tê dan jî her du standard in bahdînî û soranî heke ve wekî bûçûnan bît seyda dirist e an ne. Soranî bo çî berbelav bû li Kurdistanê piştî yazdehî adarê sala heftê 1970 ziman zaravê soranî bû zaravê xwendinê li herê li Badînan. Berhem dîtî wekî xelkê Badînan not sedê soranî digehîtin û hem xwendin û hem têgihiştin jî. Belam xelkê Silêmaniyê ye bi taybetî neyê bûyî ne girîng bû ku Badînê bizanîtin. Ez endamê Kongireyê Ketiya Mamosta bûm li Erbîlê. Biraderekê xelkê Silêmaniyê rabû ve Seydayê Wehbî serokê Liqa Duhokê gotara kargêriya ya Fayla ya kargêriyê bi Bahdînî got û Soranî şerh kir. Biraderekî me Silêmanî destê xwe bilind kir gotî kake be zimanî Soranî qise bike be zimanî Badînî qise meke. Wela sira bû min gotî kake min malê ziman bilê zarawî Badînî zarawî Soranî. Ber hindê heta gavkê xelkê Silêmanî 195 xwe Bahdînê nagehîn hez ema çûn pê nîne. Piştî ev hatin û çûne û ev ragihandine her tiştekê peyda bû wekî tê gotî nêzîkiyê kir. Ya duê jî tê de me serekî nike hey me niza senterekê. Yê zanistî nîne ku zarawa peydaketî yê giştî yê Bahdînî Soranî. Eger em tu mutabaa ragihandinê bikeyn. Nike Silêmaniyê ên Asya hey dibêjîtin dibêjîtin meselen du kes firên raw in. Ê firên raw kî ve û rifên raw kî ye. Meselen ev rûdaw e dibêjîtin kajêr 8 an kajêr 10 ev kajêr ji kî re hatiye. Mexrûb ev gavkê êk hebîtin piştê piştê tu vî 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 zarawî bi kar bînîn vî vî kelîmê bi kar bînîn ne keyfa xwe hema hey keyfe kelîmekê bijît. Rifên raw kî ve û firên raw kî ve. Zor ca. Dest xweş li mamoste kêm û Memnûnê te me kak Idrîs zor zor spas. Me peywendiyeka dî he. Elo baş kak Sabah. Selamê baş î. Zor zor spas kak Sabah. Fermo bira. Ez xêretina mêvanê de dikim dostî. Zor zor spas. Fermo birayê min. Babetekî girîng e û ev babeta jî yanî gelek arîşe tê de heye li her du devera Soran û devera Badînan de. Belê. Lê min divêt yanî ez pirsiyareke ji diktorî bikim ku botî me heta nika me çend pişkê di zimanên kurdiyê de heye vegir li zanka Dûrkê li Akrê Amêdiyê vebûne ve bes boçî edîb û zimanvanên me heta niha yanî Hend babetên kitabê de rêzimanî hem deyndarîn yên edebiyata hem deyndarîn heta niha qutaziyên zankoyê yanî ev ê Dûrgê li Akrê yanî xweş pertûkên Soranî werdigirin lê Silêmanî werdigirin. Boçê heta niha edîbên me yanî zimanvanên me li roj vêre de nebî dê eger çi bûne? Belê, ez memnûnê te me em dê peywendiyeka dî wergirîn. Min dê bersiva dan bo doktorê. Belê, em dê peywendiyeka dî wergirîn û dê bersiva deyn hevalan. Kî digel me bû? Elo êvar baş, Şermîn. Şermîn xan fermo. Çawanî baş î? Serçavên min fermo Şermîn xan. Êvara we baş bîtin. Zor zor supas. Kerem ke Şermîn demê me yê çît. Piçek dengê televîzyona xwe kêm ke min haş xwe heye. Belê. Şermîn xan tu nema digel me lêborîn ji te dixwazîn. Doktor em dê ser peywendiyên hevala raçîn. Kak Abdullah dibêjîtin boçî dema em bi Kurdî diaxivîn em neçar bîn yan her ketkê ser zimanê me yanî em Erebiyê tîne nav şêwezarê xwe de yanî heger ez bijme te yanî meselen bu ena bijim nimûne yan heta dîma yan ka nimûne jî Kurdî yan badînî yan em bijîn li kîrê hatiye. Boçî em penayê bo va peyva dibeyn. Belê bêguman e ev e ya diyar e ku her parçeyeka Kurdistanê di bin destê dewletekê ve bû. Û zimanê kurdî nebû, zimanê kurdî qedexe bû. Wan tişt bi erebî dixwendin, kitêbê xwendingeha jî hemî bi erebî bûn. Ji ber hindê peyvê erebî gelekê di nav Kurdistana Iraqê de heyîn û nav Kurdistana Sûriyê de. Heger tu biçiye Tirkî, gelek cara jî ez çûme wêrê li Amedê li wara Semînarê wan ez ê hazir bûyim. Lê sehkemê ew jî demê diaxivin gelek tirkiyê dikene di nav de û her wisa li Îranê jî farisiyê dikene di nav de. Ev e kartêkirina çi ye? Kartêkirina hindê ye ku kurda serbixweyek nebûye ku programê wan û ragihandina wan û hemî tiştê wan bi kurdî bin. Neçar penayî dibene ber peyvê yê wa dewleta. Zor can. Belê belê min divê êk mulaheza bêjim. Ew berebabê berî me hêj pitir erebî bi kar tîna. Ev ê nî û gencê wekî hewe pitir bi kurdî dixwînin, erebiya kêm bûyî di nav axiftinê wan de. Ez naxwedê. Doktor, kak Têlî dibêjîtin boçî zaravê badînî jî bi xwe jî lawaz e yanî di ragihandinê de kak Idrîsî jî we got yanî di ragihandinê de her êk wekî xwe yê taxivîtin her êk xwe di ragihan ez dê wekî xwe axivim filan kanalê dî Wekî xwe di kê rêk daye va dezgayên ragihandinê ku her êk wekî xwe baxivîtin yanî kak Idrîsî jî bi direstahî dirêjî behs kir û di heman dem de kak Têlî dibêjtin boçî xwe nivîsîna me jî heta vê gavê bi pîtên erebî ye bo me pîtên latînî aye latînî eva ku em dibêjinê ew jî kurdî ye yan ew jî xêr ziman e me hindek destkarî tê de kiriye. Em ê ewilî lawaziya badîniyê vê rahên û her êk wekî xwe. Belê, lawaziya badîniyê xetayê me bi xwe ne, xetayê kesê nînin. Em bi xwe nakokîn, em bi xwe li ser çi tişta rêk nakevîn. Rast dibêjîtin, her kenalekê televîzyonî wekî xwe diaxivîtin û hizra xwe tinde danakin ka ev e ya dirist e yan ya xelet e. Ev lawaziya kesayetiya me, kesayetiya badîna, wet ketin, em penay bibeyne ber botaniyê, beyne ber. Soraniyê belê hindek şêwê dî ku dixelet in. Ew tişt jî dixelet in, em diînîne di nav de, ya şiwa ve em di zarê badînî di hindê pêzêxîn. Bîtin hindek cara wekî hindek kes bi xwe bi rewşenbîrî jî zanin. Wextê ku peyvekê dibêjin ez nezanim yan tu nezanî ya şû ve wê gavê rewşenbîr û zana ye. Belê, dibînî kenaleke televîzyonê di behsî kêşek yan giriftariyekê ke dibî problemek bo me çêbû. Ê problem îngilîzî ye dê bo çi bêjî problem? Bêje giriftariyek bo min çêbû, bêje arîşeyek bo min çêbû. An de êk axivît berpirsekê siyasî an ew dî peyamnêrê televîzyonê de bêjît qala wî. Ê de bêje gotina wî, bêje peyva wî, bêje axiftina wî. Badînî geleka dewlemend e. Badînî ji hemî zarê di kurdî yê di nûke dewlemendtir e. Dewlemendtir e doktor? Hemî ya. Ez bi qenaet we dibêjim paşî di li ser axivim jî. Ji Botaniyê gelek dewlemendtir e, ji Hekariyê dewlemendtir e, ji Bazîdiyê û xwe ji Soraniyê jî dewlemendtir e. Belê em xwe lê nakeyne xudan. Em kesatiya me zeîf e. Her dem em dê penay beyne ber. Dewrûberî. Dewrûberê dî. Mela Mehmûdê Bayezîdî we dibêjî, ne ez we dibêjim. Mela Mehmûdê Bayezîdî zanayeke mezinê Kurda ye yê çerxê nozdê. Sê çar kitêbê wî min yê sax kirîn û min ê dikirîne yani badînî bûn bes bi îmlaya kevin bûn min ê sax kirîn û min ê belav kirîn. Ew bi xwe dibêjîtin ji hemî zarêt zarêt yê Kurdî hekarî ji hemiya bi hêztir e ev ê ew hekarî esl e ev ê dî fer'e. Tu dibêjî min tu boçî behsê hekariyê dikey ez dibêjim çinkî badînî û hekarî êk in. Di esl de piştî ev hudîdê mabeyne me yê sinorê me û Tirkî danay em ê di cêk vebûyîn heke berê êk in hekarî û badînî zaravê wan jî êk e yanî lehca wan êk e cuda ye ji botaniyê û ji bazîdiyê û ji evan e. Vêca dibêjin ew esl e hemî şairê mezin yê di kurda yê ji vê deverê rabûyîn hekarî û badînî ne. Zor can. Diktor bo çi xwe nivîsînê de yanî em penayê dê bo va pîta be yanî bo çi tiştekê dî ne bo ku me bi xwe çêkirî bila her yek wekî xwe bixwînîtin bila her yek wekî xwe pê baxivîtin bes bila me nivîsînek hebîtin ev e da bîte pêngaveka baş bo timamiyê jî hefifî. Belê ew pêşniyara wî biraderî kirî gelek ya cihê xwe de ye me jî gelek cara hewl ya dabû li akadîmiyê em latîniyê bikeyne rênivîsa kurdî latînî Başiyê di xwe yê hey ku ew tîp ew ê dîne ew tîp Ewropî ne dê me nêzîkî welatê Ewropa jî ket û zimanê Ewropa jî ket û me gelek arîşeyê di rênivîsê de hin eva nûke eva tîpê erebî yên binivîsî. Heke em keyne latînî tiştekê gelekê baş e. Belê belê divê tu wê mulaheze jî bêjîn Rewşenbîrê di Sorana bi dilê wan nîne, qebîl nakin. Boçî qebîl nakin? Dibêjin ev e ji salê di bîsta hemî keltorê me, hemî rewşenbîriya me bi va tîpê di erebiyê hatiye nivêsîn. Şinî paş em naçîne latînî. Heke bi xwe latînî pitir çareseriya Vê kêşê dîket. Belê kêşa me ya ya rênivîsê jî dîket û di ya zimanî jî kir. Zor can e. Doktor Kak Îdrîs dibîjtin çi kar dihête kirin ku li ser standardkirina standardkirina zimanê kurdî bi giştî û boçûna wî jî ew e, soranî jî standard e, badînî jî standard e. Belê. Bît herduk standard bin û karê me bi rê ve biçît, Belê. yan jî vêtin me xalek hebît em herduk li dîmayê bigehîne wêrê. Belê. Ew min ya nivêsî li dev xwe mulaheza hema baş bû ewî biraderî pisyar kir. Belê. Me gelek hewl dan li Akadîmiya Kurdî sala du hezarê ez tê de bûm Belê. û heta vê dîmahiyê. Me gelek hewl dan em standardekî çêkeyin. Bê guman e yê rexê Sorana qebîl nakin. Ew dibêjin hema bes ya me standard e. Belê. Û çend hewlêt me dan jî Divêtin em wa kosp û tegera ew ê diketîne di rêka me de, wan giriftariya em ji bîr nekeyin her wekî berî nike me gotî ji layê layê zimanî ve ya layê rêzimanê ve me hindek kêşê teyin. Vêca me çu çare nînin illa em nike hesab bikin me du standartê teyin. Du standart, standardekî kirmanciya serî û standardekî kirmanciya xwarê. Ane ku em divêt em xwe û badînan û Bi hekarî û bazî dê bikêne ek standard, eve dê bite kirmanciya serî û yê ji hemiya nêzîktir bo nîneratiya vê gropê badînî ye. Badînî ji hemiya pitir ya çoye pêş û paqijtir e. Û layê dî jî ew sê çar lehcet kirmanciya xwarê ew jî bibîte ek standard. Bila me du standard hebin yanî ma çi ye? Doktor, tête gotin ku Xelkê Soranî, taybet xelkê Silêmaniyê hîç şêweyekê dibêjin em ê badîniyê nagihîn, dibêje te bo min bike kurdî yan tu yê erebî taxivî yan filan zimanî. Ez dibîjme cenabê te bo çît me nagihin lê piştî rîklamê. Gel me bin piştî rîklamê em dê vegerin. Rûmeta hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem. Ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Em vegeraneve Doktor me gotî boçî xelkê Soran taybet bêjin devera Silêmaniyê id Badîniyê nagehît heke tu li cihekê Badînî baxivî dibîşte te kake bike Kurdî yan bo min bi xêr ziman bêje heta ez te digihim. Kêşe çi ye û heker bo me bîtin ez dê vê bêjim her kesekê hat hate def me silav kire me gote me çonî ez dibêjim serçavam kake yanî zî belê zî ez dê xwe wekî wî lê kem lê tête gotin ku ew xwe wekî me lê nakin û di me nagihin. Uqde li kîrê ye? Belê ma uqdeya tindê de wan nevêt bizanin. Heke hez ken dê badîniyê gelek bi sanahî dê zanin. Bît bi zanin jî. Bît ma ma şindê diyar e hinde ca dê peyamnêr meselen peyamnêr dê dê bi kirmancî pisyara ji wan ket ev ê çav pêkeftinê bi gel ken. Dê têgehîtin dê têgehît dê cabê det. Li ser astê bilind hemî tê digehin badîniyê. Bi taybetî piştî hewe cemaetê ragihandinê ev e 25 sale hewe karekê başê kirî ku têkelî êk bûn. Bes xeletî jî hene. Xeletiyê teyn belê ev bêguman e. Bes bes girêk ew e tu wêrê de wan nevêt xwe têbigehînin. Boçî? Çimkî bi aşkerayî dibêjin zarê Silêmaniyê zimanê standart e yê fermî ye û ev ê dî ne standart in. Zor can e. Diktor, boçî yanî heta vê gavê me pişik û kolîje û heta dîmayê me hene ku em bêjin yên zimanê kurdî bin. Boçî heta vê gavê eve neşiyane rolê xwe bînin. Ez dê lê zêde kem. Di heman dem jî de yanî tu dê sehkeye perwerdê de nava kertê xwendinê de pertûkek hatiye çêkirin ev rûke meselen nimûne gotiye em dê bêjîne vê çi ne. Sibahî yan saleka dî gotî em dê bêjînê sifir. Saleka dî hat gotî em dê bêjîne vê du kîlometrên ducar. Saleka dî hat gotî em dê bêjînê çar yên çar gûşe hinde kîlometrên çar gûşe. Ev e kertê perwerdê ye yanî xeletî heker li vêrê hebît êkem de madem me ev kulîje hene bo çî neşiyane rast vekirinê bikin û di heman dem de ev xeletiyên hosayên zîq ser hisêba kê têne çareserkirin. Belê ev e hemî ser hisêba wî qutabî ye. Ewî zarokî. Ewî zarokê biçîk û eva dî jî lawaziya me ye, lawaziya Kulîc û pişkê di zimanê kurdî ye li Nav me yên herî zankoyê me. Belê bi şêwekê giştî yê tebayî ev e ye ku gelek gelek min pê xweş e ku li devera Badîna xwendin ji sefa êkê seretayî heta duwazdê bo yek kirmancî ev e tiştekî gelekê baş e. Pirrî xeletî ye, rast e. Boçî xeletî jî tê de hene, dizanim ka sebeb çi ye. Egera wê çi ye. Pirrî xeletî ne bes her bo me baş e dê Esasekê başê te danan û heker wisane ba heker nike soranî bane hema hemî qutabiyêt me da bi soranî xwînin û nivîsîn û da bijin eve zimanê resmî ye xwe kenalet me yê ragihandinê jî da bine soranî. Bes demê eve 12 sala qutabiyêt me bi kirmancî bixwînin û kenalet ragihandinê hemî bi kirmancî bin Em ne bi dijî ya dî ne. Em bila me me her du hebin manê min gotî. Bes da nebîte egera hindê ku badînî bimrît. Bila nemirît, bila em vejînîn, bila sax kên. Zor can e. Em dihîne ser mirandina badîniyê lê de em va peywendiya wergirîn. Belê. Elo, êvar baş. Êvar baş, mamosta çawanî baş î? Serçavê min kak Hikmet. Belê. Kerem ke kak Hikmet. Mamosta min ser babetê we ez xweşî li hewe dikim. Zor supas. Ez bêjim ragihandina me gelek xizmeta zimanê kurdî ye kirî. Belê. Bes dengê kak Hikmetî piçek zêde kin. Xas lehca me ez bêjim dewlemendtirîn lehce ye û lehca badînî ye bêje biçî. Çimkî em em badîn em teasubê nînî. Carekê em çûyne Silêmaniyê, her Silêmaniyê mamosta gelek miteesib bîn. De bêjne me em de badî naxwîn, de bêjne me em Fransî tênagehîn. Belê. Hindekê dî hebîn her. Badînî zanî gotî min xwe fêr kirî birêka ke kanalê tewê Kurdî. Belê. Me gotî siheta te xweş. Rast. Em eger wisa bîn di zimanekî standard bo me çêbîtin. Ekîd wisa ye. Bes seyda nav sîstemê me yê Kurdî hîşta xeletî gelek kir mayê. Belê. Wekû. Sakî ez mamosta me li nav berwariya. Belê. Ez bêjim sakî perdikê me hîşta peyvê di erebiyê dimayê. Belê. Qutabiyê me hêşta sakî tu peyveka erebî bêjî ez vê gavkê bêjim qelem, dibêjin wî seydo te got qelem. Yanî hindê tu fêr bûy ku peyveka erebî nabêjin. Zor can e. Belê. Erê wela supasîya we dikem Ez memnûnê memnûnim. te me kak Hikmet zor zor supas. Me peywendiyeka dî heye. Elo êvar baş. Mamosta selam. Seydo êvar te çi baş? Baştir serçavên min fermo. Xêr hatina Seydoyê berêz ken. Zor zor supas. Her çende behsê rejîmê kir, rejîma Be'siyan ya Erebî. Belê. Her çende gelek karîgeriya ser luxetê me kiriye. Ew heq û neheq e û heqê wa ye wî bi xwe dikene wa bo me nekiriye. Belê. Tu dibêjî Seydo ez ê pisyarê tevcîhî Seydê bikim. Her çende ku me ev rewşenbîrê û ev zanaya hebin. Biçî Sûdek ku me nokene ve 25 sala 20 sala neşûn luxetê behdînî corekê dikin. Tu dibêjî xetê pê digenînin roja roja behsiya qerarday gotî luxetê kurdî xirib kene erebî wehîd li muhafizê rewşenbîr û eqildarê me çûne firqa hizbî gotî nexê me erebî divêt li Silêmaniyê du heyva muzaharat kin heta bikî yek kurdî. Erê baş e biçe em vê nakin em xwe polê dixwîne ku luxetê xwe bin pê dikin. Bindest bikin. Em yê bi xwe hîvîya ji xelkê dikin. Wellahî we bîllahî Quran hat bi xwedê kurdî dost wan bê bû me ya bi erebê em behdînî bêjin bû. Ew me hîva xwe dizanîn. Du mirovê bi ereb di nav me sed kurdê behdînî de hemî bi erebî axivîn. Yanî em xwe îhtîrama luxetê xwe nagirîn. Zor û ez di piştê tevcî seydo kem ku eceben moma ez tuxmê beşero nîne yê wê aqildarên zana bo me şên çarekê vî luxetê me jî bikin de em jî bi xwe ji bin destê alemê derkevîn. Ekîd zor zor supas bo te mamosta selam. Kak Barzan êvar baş. Kak Barzan kerem ke. Elo êvar baş. Baştir serçavê min fermo bira. Çawanî mamosta baş î? Memnûnê te me kerem ke. Bi xêr hatina mamostayê diyan. Zor zor supas fermo kakê min. Seyday Bilbil bes min. Belê belê. Elo. Belê belê Êvar diyar te baş me. mamosta. Baştir se serê min kerem kakê min. Bi xêr hatina mamostayê diyan. Memnûnê te me. Kak Bilbil bes min viya bêjim. Belê. Mamostayê amaje da hindê zimanê Ewropî. Rast e va zimana tu dîrin meselen bêjin ji Qur'ana pîroz bi wa ji Qur'ana hatîne belê bi tenê heger tu bêyî zimanekê welatekê wekî em bêjin Brîtanya bi şêwekî giştî an zimanê îngilîzî bi şêwekî taybetî. Belê. Çawa evî zimanî şiya xwe bikeve zimanekê cîhanî çawa bigavê bi navê zimanê lîngua franca têt meselen bo nimûne ez dikevime beramberî kesekê sînî ne ez sînî dizanim ne ew kurdî dizanit ez mecbûr im penayê bime ber zimanê îngilîzî. Ew hatin gelek şaristaniya yonaniya bigireş hemî biya va pizîşkî bigireş ji çandinê bigire ji kargîrî bigire ji aboriyê bigire bi taybetî di edebiyatê de bigire mamostayê bi spor e jî zanyarî li baş li ser heye. Ew hatin ev zimane wergêra bi rêka wa şarezayê di wî demî heyn wergêra ser zimanê îngilîzî ev e êk û rêka di wê ya ji xwe re girîngtir û meztir bi rêka dagîrkirinê bû. Yanî çend welat dagîr kirin. Bo nimûne meselen bêjîn Fransa, Misir, li Sûrî efwan, li Iraqê bigire heta vi gavê em yê dixwînin. Ev e wek têbînê bes min pisyareka ji mamostayê heyî. Belê. Hebûna van van zara bi zimanê kurdî de. Belê. Bi dîtina wî ne derbirîne ji dewlemendiya zimanê kurdî beramber zimanê hindek miletê dîtir. Belê. Pisyareka dîtir jî heke ez Belê belê. Serkevşêm dem hebit. Belê kerem ke bi kurtî. Ma me divêt mamosta bes pîçekê bi rawestê bi ser rolê du tişta. Belê. Me korê zanyarî kurdî hey. Belê. Heta noke evî korî çi kiriye? Belê. Û çi pêngav avêtîne bo bo êgirtina zimanî? Korê zanyariyên kurdî? Belê. Korê zanyarî kurd. Noke me ya hey. Meselen babetekî wextê dibêjin em dê vî babetî pêşkî ji xelkekî ken ka ji ser perlemanî de wek proje ser daxivin eve dê danûstandinê ser kin û gengeşê ser kin û dumahêkê dê kevine biryareka dumahêkê dê serê. Bes gelek. Ew êk kak Barzan ya duwê çi bû? Ya duwê mamostayê amaje da latîniyê. Belê. Çi pê nebêt latî eh. Eh. Belê. Boçî boçî yanî meselen wek desthelata Badînê yanî ew ew desthelat neboye bişên beramberî her kesekî her kospo tegerekî pirawestin. Boçî zimanê lat rênivîsa latînî bo me nekiriye meselen rêke ku zimanê me pê dewlemend be. Yanî eger bişêm nimûnekê meselen di me de mamostayê jî amaje pê kir. Vega vê zimanê erebî de te fethe û zamme û kesreyê heye. Meselen tu di Quranê xwînî bi rêka fethe û zamme û kesre dê ramanê têgehî çi ye, dê zanî çawa dê xwînî. Bo nimûne di kurdî de me heye meselen vega vê kesekê ker bi tişt guha be û tu tiştekî bikiye ker. Yanî nefsê yek te nivîsî. Bes tu nizanî ka ev heta tu nekiye di nav ristekê de tu nizanî ka ve bo kesekê ker e an eve tu tiştekî te kire tu ker. Zor can e. Ez memnûnê te me kak Barzan zor zor supas. Mamoste kak Hikmetî min vît ez bi kurtî heqe ser biçûnên biradera re biçim. Kak Hikmetî gotî ragihandinê şiya xizmeteka geleka mezin bo zaravê Badînî biketin û û xizmeta wî berçav e. Me jî gotî ku şiya hinde xizmeta bike lê lawazî jî hene ku ew lawaziyê ew in ku xeletiyê jî ser me bi rawestîtin. Belê belê me rast e. Ez ê bes bi kurtî bêjim rast e. Ragihandinê min ê di kitêbê di xwe jî da min yê gotî ragihandina kirmancî gelek xizmeta kirî û nike jî di berdewam in ser wê xizmetê. Bêguman e xeletiyê tê de heyne. Di axiftinê ti wa de, deng û basa de, Di nivîsînê de. Nivîsînê de xeletiyê te heyne belê ev e jî Hêdî hêdî dê Gel demî îşala dê çêbin. Yanî dê bînim hinde peyamnêr ferqê nakin mabeyna plan û pîlan. Plan bi îngilîzî plan yanî xuta yanî nexşeyekî xutayekî. Pîlan yanî muamere. Hinde ca ew dê bijin wezareta darayî mefrûz e bijin wezareta darayî planeka heye bo belavkirina moça. Plan yanî xutayeka heye. Ew dibijin wezareta darayî pîlaneka heye bo Bo belavkirina moça. Gelek nêzîkê gelê xeletî geleka mezin e. Pîlaneka yanî muamereka heye yanî tiştekî wisa heye. Bêje aha hinde xeletiyê tu sayet heyin. Zor can e. Bes çi nîne. Belê. Doktor, kak Hikmet dibêjtin xwe di nava pertûkên xwendinê jî de dibêjtin ez mamosta me. Di nava pertûkên xwendinê de ew kesên şareza, ew ên pertûk çêkirîn, bo yekê ev zarok e, ev genc e û heta dîmayê ser fêr bibît. Dibêjtin peyvên erebî hene yanî tu dibêjî qelem. Belê. Ew zarokê biçîk dê biştê hû te gotî qelem bêje pênûs yan heta dîmayê. Belê. Ev min li te swê bêjim li vêrê bila perwerdê jî gul min bîtin çi wezareta perwerdê bît çi rêveberiya giştî bît ya vêrê yan perwerdê Duhokê. An wezareta xwendina bilind. An wezareta xwendina bilind. Ewan me gelek ja peywendî bi wa kir me gotî xeletiyê di kitêbê te we de heyin şaşiyê tê de heyin. Em harîkariya hewekîn belaş di perwe harî hewekî bes lava şaşiya bînîne derê. Dibêjin ne me şarezayê xwe yê teyn her mamosta hindek serperiştiyarên an mamostayê dikevin in em dê deynef wan bila ew pertoka çêkin. Vêca heger ew ew jî pertoka wergêrine ser kirmancî çi nîne bes nîşa hinde mirovê di şareza biden pêdaçûnê bikin bes şaşiyê wa bo destnîşan kin. Ji bi hinde ev xeletiyê tê de derdikevin. Nadin ev me, nîşa me nadin, vêca me em dê çi lê kin. Zor can e. Mamosta selam bêjtin madem me şareza û zana û rewşenbîr hene boçî em dê dagîrker bîn jêr ve zaravê filanî û yan zimanê bêvanî? Boçî me tiştekê ê girtî nîne? Behsê hindê diketin ku di wextî de em bêjin rijêma Beis ser Kurda sepandiye ku erebî bî dibêjtin bajerekê wekû Silêmaniyê mangirtin kir Dimayê neçar bûn ku wekî wa vêtin wisa we bizivirine ve heker ne hemî jî nîvekiş wê jî bîtin Xala destpêkirina zalbûna zimanê soranî li ser yê badînî her li cihên wisa jî dest pê kiribû. Belê, belê rast e. Min berî bênekê min got, ev ji lawaziya me ye. Xwe nike jî sehkê mîdyakarê me dê penay bene ber hinde lehcê dî, zarê dî, kirmanciya wan ya gencîne ya dewlemend wê bi kar naynin, dê çin li peyveka xelet li botaniyê gerin an kurdê tirkî dê înin. Ku ev e ev e hinde sal e Tirkiya zal e li ser ser Kurdê di wêrê û nahêlîtin livlivît. Bes têbîniyek li bîra min bû min divîya ez bêjim. Ew kesêt dijatiya kirmanciyê bikin bila bizanin ku. Wextekê de doktor bibûre hebûn hindek kes dijatiya badînî kir û gotî ev e ne zarav e û bila bête ladan û heqîqet tiştê wisa hebû. Belê hebû hebû. Tofîq Wehbî zanayeke xelkê Silêmaniyê ye. Tu wextê xwe de wezîr bû wextê melika li Iraqê. Ewî kitêbeke heye ew tu wêrê de dibêjîtin ji hemî Kurda. Kirmanc 70 sedê ne ji Kurda. Ana ku 70 sedê ji Kurda bi Kirmancî daxivin. Bica çi Badînî bît, Botanî bît, Hekarî bît, Bazîdî bît ka çi bît. Û 30 sedê ev ê dî hemî ne, ne Soranî ye. Şinî 30 sedê bica Hewramî ne û Zazakî ne û Lurr in û Soran in. Vica mebesta min ev e, zara zarekî ye 70 sedê ji miletê Kurd pê baxive. Çawa yek dê tiranê pê ketin an dê Nayê tirane pê kirin, nayê qedexe kirin, nayê binpê kirin. Kes neşê. Yanî bizava mêjoyê dê ser hilde dê Kirmancî zal bîtin. Zor can e. Kak Barzan du pirsyaret ketin. Bîjtin rûlê korê zana zanyariyên Kurdî çi we? Bîjtin min vêtin diktor Bo min bi însaf vê tiştî bêjtin ka rolê wî çi bûye û di heman dem de bo çî xwe nivîsîna me jî desthelata Badînan neşiya latîniyê bikete tiştekî resmî yanî resmî bête nivîsîn. Xoş pisyar in. Carê derbarê Korî Zanyarî navê wî yê hatiye guhartin yê bo yê Akadîmiya Kurdî û yê ji Bexda ve guhastî yê hatiye Hewlêrê. Yê bo akadîmî yanî bo bo çî bo akadîmî heqîqet yanî nav akadîmî. Belê nav bo akadîmî ku karê wê hemî karê di zanistî û akadîmî ne. Me tiştek nebû em cihê merema min peyva akadîmî ye. Hema akadîmî ku zaravekê yê cîhanî ye yanî akadîmiya Emrîkî ya Brîtanî ya Rûsî ji ber hindê ew nav dana. Belê min divêt ez bêjim nexêr ser pisyara wî biraderî rast bêjîtin nexêr akadîmiyê neşiyaye rolê xwe bibînîtin. Ew ji sala 2001 damezrayî li Hewlêrê ev 15 sal e. Ez jî serwextekî li wêrê bûm ez endam bûm neşiyaye rolê xwe bibînîtin. Çunkî ew biraderê li wêrê kar dikin ew desthilatdarê di wê akadîmiyê Rê nadin Kirmancî pêş bikevîtin. Ew jî bara pitir ji wan serhindê bûn ku Soranî zimanê standart e û divêt zal bibît li Kurdistanê hemiyê. Ji wextê wextê ew desthilatdar niyeta wan wisa bît bê guman e. Zor can e. Her pisyara wî de bêjîtin boçî desthelata devera Badînan neşiya Latîniyê her çi nebîtin wekû nivîsîn Pê kar bête kirin. Belê. Kurtî diktor heke Belê. bersiv Me li akadîmiyê dîsa ev pisyare jî me gelek ya em ê li ser axiftîn. Latînî gelekê di qazanca miletê Kurd hemiyê de ye. Yanî mifayê Badînî jî de ye, mifayê Soranî jî de. Çimkî em dê ji giriftariyê di rênivîsê xilas bîn. Belê. Tu sehkê rênivîsa me nûke geleka bi zehmet e demê em tîpet erebî dinivîsîn. Kerem ke bo min binivîse deh. Bo min binivîse ceh. Tu dê wekey Haek ya li dîmahiyê hewa dibêjinê ha ewelî ye bi erebî. Tu dê daniya dîmahiyê ku tiştekê kirêt e. Me divê heke em deh, ceh, neh heta dîmahiyê. Demê tu bikê latînî, latînî xweşiya wê ya tendê de tu çi baxivî dê wisa nivîsî. Ya çi çi herfê silent yê te ew dî jî wekî îngilîzî herfê zêde jî tê de nînin. Heke mesela tu bi îngilîzî tu binivîsî night yanî şev, dinivîsî N I G H T. Ew cihê çiya zêde ye manê. Ev ez bêjine van ê zêde, herfê zêde ye. Silent nayêne xwendin. An tu bêjî I know yanî ez zanim, tu dê bêjî I kno dê keyekê pê vekey. Ew keya zêde ye. Ev di latîniyê de nîne. Hema tu çi dibêjî dê we bêjî. Dê wê nivîsî. E hema tu bêje Kenalê Behdînan hema dê wisa nivîsî. Zor can. Hema bêje Reşîd Findî dê navê xwe dirist nivîsî. Zor can. Wisa. Vêca Sorana, Sorana bibore, Sorana rixê diyem me li akademiyê gelek gingeşe ser hindê kirin. Rê nadin latînî derbas bibît û bibîte rênivîseka fermî. Boçî? Çimkî ew dibêjin keltûrê me ev ji salê bîsta û heta nikeve sed sal e, hemî bi va tîpa ye, bi tîpêt erebî ye. Em neşêyîn hemiyê careka dî welê bikeyîn bikeyîne latînî. Her çend e ev vê gavê ne kêşe ye. Bi kompûterê hema bernamicekî heye ma dê bo te wa tîpêt erebî kete latînî. Zor can e. Diktor, pisyarên dîma ye dê me berev dîmayek veçî. Lê Kê rêk daye ku zaravê soranî li hin cihên resmî hebît? Nimûne dê bo cenabê te bêjim. Reîs Cumhuriyet el Iraq, Serok Komarî Iraq. Belê. Heke behsê perleman Iraq bikey dê ser çi dibiştî perlemanî Iraq. Yanî hemî bi soranî nivîse. Heta ser pasportê. Belê belê. Soranî nivîse. Kê rêk daye û teman dem de boçî kes Ne razî nîne li ser vî tiştî. Eve zaravê Badînî lawaz naket we naket ku li paşerojê eve bibîte em bêjîn yê zal bîtin ser Badîniyê û Badînî berev lawaziyê ve biçîtin? Belê, bêguman e. Ewan hindek egerê te in. Yekê ji wan eve ye ew ji me pitir in li Kurdistana Başûr. Li Başûr. Belê, ew li Başûr ji me pitir in. Li Kurdistana mezin em pitir în. Vêca ew dibêjin em nika mesele Kurdistana Başûr e, ew pitir in û her wekî min gotî wan ji salê di bîstayê dest bi xwendin û nivîsîna kurdî kirî û em ev qezayê di parêzgeha Duhokê em hinde qeza bûyn ser lîwa Mîsil ve bûyn. Em gelekî di lawaz bûyn ji layê zimanî ve û layê rewşenbîriyê ve. Ev e rastiyek e, divê em dan pêdanê bikeyn, îtîrafê pê bikeyn. Ji ber hindê zal bûy. Heker me'na wê ne ew e ku badîniya lawaz e. Bes heker heta vê gavê jî hosab mînîtin û em vê gavê em ji wî kavlijankê berê de derkeftîn. Yanî kesên rewşenbîr hene, kesên bispor hene di vî giyavî de. Boçî em neşên hemû her çi nebîtin erdekê de bijîn ev e naçêbît. Vê min jî bar her çi nebîtin vê jî de hebît. Belê, belê rast e. Divê em badînî xemêş Zaravê xwe bixwîn, xemêş kirmanciya xwe bixwîn, ji badîniyê bixwîn û em we bikeyn ku kirmancî heke nebîte standartê seranserê Kurdistanê, bibîte standartê kirmanciya jorî. Va her çare yanî Kurdistana me û ya Bakur. Zor can. Doktor dayê min berev dîmohekî ve çû eker çana bête peyveka dîmohekî ebî şeyî kerem key. Belê. Ez spasiya hewe dikem bo rexsandina vê delîvê û em ê di xizmeta edebê kurdî de, di xizmeta zimanê kurdî de Ev babet em gelekî ser axiftîn. Ave pertûkeka min e sala 2006 ya derketî. Hizirînek di zimanê kurdî de. Bara pitir ji van babetê nûke em ser axiftîn 2006 yê wê pertûkê de heye û nûke jî ez ê berdewam im hin ser ser wî karî. Zor cana doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor zor spas Belê bînerên hêja û xweştivî, wê çendê em geştine dîmahîka xeleka Ebrûke, bernamê hewaya rojane êvara Badînan, hêvî dikem em şiyabin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Tam û hên û xelekeka di ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.